Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pasin her civî Allahê Rabbin Rabbi alemi. Salat û selamên Xuda li ser Pêxemberê me Seyyid û Serwer û Rêzan û Serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên û sehabiyên wî gudrî Allah Teala da cîhat û xebat û berxwedan kirin. Allah Teala da cîhat û xebat û berxwedan kirin. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan û meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, gelî temaşevana, ehlen ve sehlen. Gelî temaşevana ka vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişên û ji hevalê xwe re parve bikin. Û teliya xwe jî li ekranê bixin, gelî temaşevana, biecibênin. Dibê Allah Teala Qur'ana pîroz dibê ve ibadur rahmani ellezine yemşûne alel arzi hewnen ve izâ khâtebehumul cahilûne qâlu selâmen. Dibê ibadur rahman ibadê rahman Rahman navekî Allah Teala ye. İbadur Rahman çawan in? Dem abdê Allah Teala ne. İdî İbadur Rahman yani dibê Allah Teala şerefekê didê wan abdê xwe dibê nîşana wa ev e. Ellezîne yemşûne alel arzî hewnen ewanê ku bi dilnivzî ser wê erdê dimeşin û li qurretî falan dora wa tune ye. Ne bi qurretî diçin. Û îza xatabehumul cahilûne qalû selamen wextê ku cehil ware diştexilin xwe nakin hevalê cehil. Dibê selam bê. Em xwe weke welê nakin. Selam li ser we. Yani ferqa cahila û ibadurrahmana jeb ev e. Xwe nake hevalê wî cehil yani dibê ez weke te nakim ji alî min ve ti zerar ne bi zimanê min ne bi destê min zerar nagihête. Evane ibadurrahman in. Mümin ehlê îmanê baweriyê mümin yê ku îman û baweriyê bi Allah Teala bi roja qiyametê û pêxemberî û kitaba wî tênin evane ji wan re tê gotin mümin. Mümin di xilasiyê de ne. Allah Teala dibêje qed eflehel mu'minun. Muheqeq bawermend ehlê îmanê di xilasiyê de ne. Kar û qezencê de ne. A serfiraz in. Êdî kîjan mümin? Ellezîne hum fî salatihim xaşi'un. Ew ê ku dilmêja xwe de bitirsin. Ev şertek. Naxwe ku ne mümin bê ew ne di kar û qezencê de ye. İnsanê kafir di xisarê de ye. Mümin ehlê îmanê di kar û qezencê de ye. Roja qiyametê ewî serfiraz e. Ew qezenc dike. Êdî şertê van mümina, nîşanê van mümina Allah Teala dibir de hineka ji me re dibêje. Dibê ellezîne hum fî salatihim xaşi'un ew ê ku di mêja xwe de bitirsin. Ser mêja xwe disekinin. Naxwe li mêj tiştekî muhîm e. Li cem cahila ya dibê ne esil mêja. Ya Allah Teala vaye dibê esil li mêja, tu li mêja xwe bikî. Li mêj muhîm e emrê Allah Teala ye. Tiştekî ku Allah Teala emr kirî tu dibê na wala ne esil li mêj e. Ê naxwe Allah Teala çima emir kiriye? Ev yek. Ya dua şertê di dua nîşana dua a mümina wellezînehum anil lagwi mu'rizun. Ew ê ku xwe ji tiştê pûç û kelevan jî xwe dûr dikin. Berê xwe dizîvirênin. Zemanê xwe lê xerc nakin. Tiştê keleva jî çi ne? Tiştê keleva jî tiştê pûç yan tiştê heram. Tiştê ku feyda wan nîne ji zerarê pê ve. Ha niha di vî zemanî de ev futbol, ev muzîk, şerqî, kilam, stran, ev dîzî fîlm, rêze fîlm, tiyatro, şano, Van filîma, va programa, van şerqî û kilama, va muzîk ji va tişta pûçtir nîne. Yanî vî zemanî ji esrarê eroînê xirabtir ev muzîk û futbol, ev şerqî û kilam û stran û dengbêjî, ev ji esrarê û eroînê bêhtir însana meşgûl dike, ji riya Allah Teala dûr dike û wa bi tiştê pûç û beredayî ve zemanê wa derbas dike. Allah Teala ji vê şerqî kilama re ji va strana wa re dibe lehwel hedîs. Yani ştegaliyê pûç û beredayî. Dêna xwe bidî da millet hemû ji 7 salî hema bêje heta 70 salî bi seda kilam û strana û şerqiya û ezbere dike û guhdarî dike. Lê ka Fatihê bixwîne Fatihê nizanî xweşik bixwîne. Duakê bixwîne tiştekî îslamî zikrekî duakî bêje nikarî. Lê ka strana bêje hemû strana zanî. Hemû texlîtê reqs û govendê zanî. Hemû muzîka zanî. Futbolciya vanê ehlê futbolê kuretul qedem wê gokê topê û filan teva zanî. Nas dike. Lê ka sahabiyekî pêxemberekî heyat û jiyana wî ji me re bêje nizanî. Van kesa Allah Teala dibê lehwel hedîsê iştegaliyê pûç û beredayî dikirin bi vênakê însana ji riya Allah Teala dûr dikin. Îro tişta ku însana ji riya Allah Teala dûr dike yek jê ev muzîk û stran in, ev rêzefîlm in, ev tiyatro ne, ev şano ne, evan filîmê sînemayê ne, ev futbol a. Ji va pûçtir ti tiştek nîne halê hazir. Ji xwe dewletê dinyayê jî milletê xwe bi çi meşgul dikin serok û mezinê va dewleta? Ya divê hema bila millet bi muzîkê, bi stranê, bi futbolê, bi dîzî fîlmî ya ve meşgul bê. Hişê xorta, hişê gêncan li ser vêya ye. Ji vê pê ve heya wan ji tiştekî dî nîne. Ji xwe ji Îslamê dûr dikevin û ji dunyewî jî. Yani dunyewî jî pêş ve nakevin. Dunyewî jî zaf paşketî ne. Yani nabina xwedî sinetek. Di mêzênê xort sed üniversite jî dixwînî nabe xwedî sinetek. Yani tiştekî dunyewî pêş ve nakeve. Hişê wî, aqlê wî li ser futbolê û muzîkê û şerqiya û kilama û rêzefîlma û dîzefîlmê ye. Avana tiştê pûç û beredayî ne. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje Min husnî îslamil mer'î terkuhu ma la ya'nîhî. Ji xweşikatiya îslama şexsekî ya tişta pûç û beredayî berê xwe jê biguherînê, terk bike. Yani tu zamanê xwe bi tiştê pûç û beredayî ve derbas bikî, îslama te wê ne xweşik bê. Îslama te wê bi çi xweşik bê? Got tiştê pûç û beredayî tu xwe jê dûr bikî. Eynî weke niha mesela di berîka te de tiştê lazim tu têxê berîka xwe de. Tişta ku ne lazim bê tu naxê berîka xwe de. Tiştê pûç û beredayê tu bikê berîkê de yanî barê te giran dike wê te bilewtênî. Xaniyê te odeka te ya rûniştê odeka te ya rûniştinê tiştê lazim tu têxê odeyê de tiştê pûç û beredayê meze tu nayêxê odê de. Mesela di odê de bêr û tevr û oda mêvana de îşê bêr û tevrê çi ye? Di oda mêvana de îşê gêsin çi ye? Di oda mêvana de îşê bangor çi ye? Yani tiştê lazim û tênê odê. Tişta pûç û beredayê got te anî odê bêçawa ew xaniyê te dilewitê. İslamiyet jî gava te bi tiştê pûç û beredayê şexsek zamanê xwe bi tiştê pûç û beredayê derbas bike, İslama wî nexweşik dibe. Kamla hikmet were. Silav û rêz. Aleyküm selam Hikmet. Selamu aleykum merhaba. Çay baş Seyda. Aleyküm selam. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatî. Rahmet dê bavê te, xêra Xwedê dê bavê te bê inşallah. Evet te ji Xwedê ji te razî. Çawan û baş î? Xwedê te sax bê, teşekkür dikim. Rahmet dê bavê te Seyda. Ya Seydayê min texmîna min e dizim 55 dewletê İslamê hene nero. Ne wilo ye lê bila wilo bê. Hesêbeka wilo ye ê dewam bike. Ne wilo ye lê bila wilo bê. Yani ez weke Tirka gotiye a Filistinê de miro yani texmîna min bêjim yani ne bêjim te illa ki Na wala na wala ne pên ne ne 55 yek dewleta İslamê nîne. Halê hazir ser wê erdê yek dewleta İslamê nîne. Hezar Ehmedê babet Dewlet kengî dibe dewleta İslamê? Aynı gurua. Dewlet kengî dibe dewleta İslamê? Kengî çima Peygamberê me dewlet dewlet çima ne dewleta İslamê ne? Mesela halê hazir ev 100 sal jî zêdetir dewleta İslamê nîne. Dewlet kengî dibe dewleta İslamê? Heger qanûna wê, rêbaza wê, sîstema wê, anayasa wê, Qur'an bê, sünnet bê, ha hengî ew dewlet bê dewleta İslamê. Halê hazir ev dewletê ku hene hemû dewletê layıqlıqê ne, dewletê tağûtî ne. Dewletê layıqlıqê û demokrasiyê ne, dewletê tağûtî ne. Ev ne dewletê İslamê ne. Ha milletê wê hinekî xwe Müslüman dihesibênê millet. Yani tiştekî Müslüman e. Ew jî ne zehf. Lê dewlet qismî ji bin nîne dewleta İslamê. Dewleta layıqlıqê û elmanî yani dewleta tağûtî ye. Yani dewleta kufrê ye ha. Em wilo bêjin dewlê fehmê. Ya Ev dewletê ku hene hemû dewletê kufrê ne. Texmîna min ez zanist bonî mesela misal çi bû. Yani ev dewletin bizinî İslam mesela weke Suudî, weke İranê mesela, weke Sûrî, weke Libya, weke Mısır. Ev jî ne İslamê ne. Na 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 gidî na hiç ne İslamê ne. Pevçûn û sewas we neke çê dibin. Veqa dewletê İslamê veqa dewleta baz din xwe dewletê Yahudiya xwe dewletê gawira xwe digirin. Belê. Na dewletê İslamê nînin mesela. Dêrkî mesela Sûrî pevçûn sewas çê bû mesela Tirkî çîk huzur xirab bû mesela gerek em xwe dewletê İslamê bigirin. Çima em çin xwe dewletê gawira Ne me got dewletê ne me got dewletê İslamê nînin. Me got bana ne dewletê İslamê ne dewletine layık û demokratin û xulamê kafirana di bin natwa wana da ne. Yani evana dewletê layıqlıqin. Dewletê kafirtiyê ne em ji dewleteke kafir baz didin dewleteke kafir. Niha halê hazir her du jî dewletê kafirane. Di dewletekê de şer heye ji wê dewletê baz didin dewleta dî. Yani weke niha Rusya jî dewleta kafira ye Ukrayna jî. Niha heta niha milletê Ukrayna heta niha milletê Ukrayna jî Ukrayna baz nedan. Ji piştî ku Rusya lê xist her du jî dewletê kafira bûn. Rabû Ukrayna wî kafirî baz da hata Avrupayê. Her tê de çêne û vane nediçû. Îro dewleta Sûrî jî ne dewleta İslamê ye, dewleteke kafira ye. Ew jî dewleteke kafira ye. Dûr de herb çêne heta herb çênebû milletê wê dirê kêm baz da. Piştî ku herb li wê dewletê çêbû îdî milletê wê jî baz da yani ne ji bo ku dewleta İslamê. Yani dewleteke İslamê nîne. Wekî dî. Çima tên Ewropayê? Yanî Ewropa çima deriyê xwe ji wan re dibekê? Ne ji qenciyê dibekê. Halê hazir îhtiyaciya Ewropayê bi multeciya heye. Qeter, Dubay, Siûdî ew çima îhtiyaciya wan multeciya nîne yanî. A zengîn in, petrola wan zehf e û yanî wê çima multeciya bênin? Kes îhtiyaciya wan bi îşçiya, bi emela nîne. Dema dewletê Ewropa îhtiyaciya wê Multeciya heye loma digirê. Ihtiyaciya wê nebane nedigirt yanî. Û ev şerê ku li welatê me tê kirin dîsa hemû bi destê va kafira ye, bi destê Ewropayê ye. Loma ihtiyaciya wê neke multeciya heye beriya niha 50 sal. Hinga ku tê bîra min va 50 sal a aqin aqin weqa dewleta mesela Libya bê mesela Somalî bê mesela İran, Sûrî, Ne heta ku herb çê nebû ya hingî ne Seyda beriya herbê jî mesela beriya herbê jî veqa dewleta hücumê dihatin ê ne ê ne ji hingî ve ji ev 100 sala ji şerê cîhanê yekemî ve Tê Ewropa jî xira bû. Êdî Ewropa jî hêdî hêdî xwe tamîr kir, xwe ew kir ji hingî ve muhtiyaciya wê bi îşçiya heye yanî bi emela heye. Aleyküm selam Mehmet Siddiq. Wan temaşevanê gû hatin. Gotine ta gotine ta gerek zê gotine ta gerek zê kêfa ji hemû kare tê zar hinek bizim ma çi îşê seyda mesela TikToka haya ser va rayfa haya hevano go îşê seyda mesela însanekî halo newê ser va rayfa newê ser va TikToka wa neka mesela ji me re tiştekî nebêje tiştekî rastî nebêje zar ti kes pê nehsihê ew merayê çaqmezê ew ew meçîk jî xilas bûna Yani ne camî mana ne çîkik maya hemû de bûne siyaset. Yani tu tê camiyê behsa siyasetê dikin. Çê mêz dike ser mêzê de behsa bazara, behsa para, behsa ticaretê wiha dikin. Yani Mala Abdurrahman jî gerçekten gelekî fam tê tê sadece de ahlaqekî wî nake tenê qîzê nakim. Ew jî nga got defta vê bezivaneke hevara bizi çima har û har dikin. Yani zûnake tek ricam ji te haya Dixwazim got piçikî behsa wa jî nema bike mesela çima vê derê xelk gelekî xebera dikine ta xeberê pîs dikine ta ez wê yekê qasê wa ku xeberê ku pîs dikine ta ez wê yekê ez pê aciz bim naxwazim ku xebera bikine ta sira va çike wa neka ez wê pê aciz im. Ya heyra ez çi dikim ez İslamê Qur'anê bi Xuda û Pêxember Allah Teala û Pêxemberê Allah Teala Muhammed Aleyhisselam çi gotiye ez mecbûr im wê bêjim yanî. Yani gotina Allah û Resulê wî li kê bikevê yani li kê bikevê me netîcê de Musade bike bikevê li bavê min jî bikevê yani Kurdistanê zime Kurda gerekî zulm dîtiya mesela Kurda gerekî bindest dîtine mesela ihtiraza mecbûr in nîna mesela weke Selahattin Demirtaş wa neka sirê wa neka ji wê dirêrin Ev heft has salî wayê zindana de na bê mar bê çîk mesela însanê ku got serê xwe dirake mesela İhtiraza mecbûr in nîna ev însanê mecbûr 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 wê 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 serhildanê kin wê çawa kin wê mecbûr çin qatimîsî vayê zeve bin ne wê jî bê zatin wisa çênabê ez wa dibêjim yanî mesela û tu dev tavêje mesela tu dev tavêje İhtiraza me ji wê nuqteyê re nîna İhtiraza me ji wê nuqteyê re nîna em Em hemû halê hazir dewletê dinyayê ku hene hemû dewlet ne li ser rêbaza İslamê ne tağût in em wê dibêjin. Em vê tağût in. Tağût kî ne? Ê ku hukmê Allah Teala, qanûna Allah Teala, anayasa Allah Teala, şerîeta wî Quranê qebûl nake. Divê em ê ji xwe re qanûn û nîzamna çê bikin. Em vê dibêjin ku vana tağût in êdî heq û hiqûq li dereke din e yanî rast e em jî weke hemû kesî bê çi ji hemû kesî re heye divê ku ji me re jî hebe ji me kurmanca re jî hebe yanî mêvanê min hatiya ihtiyaca wî bi xwarinê heye bi avê heye İhtiraza min ji wê re nîne. Mêvanê min bila dawa xwarinê bikê, dawa avê bikê. Yani ihtiraza min nîne ku mezin em nabê çima mêvan xwarinê dixwê. Em nabê çima mêvan em divê bila mêvan. Bê izna xwediyê malê neçê mutfaqê xwarinê ji xwe re neyênê bi ser û dilê xwe newênê. Bila ji xwe re li wê dê rûnê. Odega ku xwediyê malê şanî kir ku kerem kir li filan odê milê rastê milê çapê şanî ode kir. Yê çê ji xwe li wê dê rûnê û li benda xwediyê malê bê. Hinekî sebir bike xwediyê malê çi xwarin jê re anî wê dênê dênê berê ku ku kerem ke dî wê xwê. Ku bênê hind odê jî heta nebê kerem ke mêvan ji ber xwe herê ser sifrê dî dîsa nexweş e eyb e. Anî îdî xwediyê malê wê ewil rûnê bê mêvan de kerem ke. Heta ku ku kerem bike jî heta xwediyê malê kevçiyê xwe lê nedê yanî mêvan lê nedê. Mesela usûla wê heye. Bila mêvan têr bixwê. Lê belê em divê uslûba Mêvanî bila newê xirakirin, bila xwarina xwe, vexwarina xwe di quraleyê xwediyê malê de pêk bênê, bê izina xwediyê malê herê mutfaqê xwarina ji xwe re bênê çêkê û xwediyê malê tune hesê bikê. Em îhtîrazê li vê dikin, em ne îhtîrazê li xwarina wî dikin. Em me negotiye bila mêvan hat mala me bila birçî bimênê û tî bimênê. Em wilo nabêjin. Êdî em nabêjin kî heq û maf û filan bêvan nîna. Heqê te heye. Lê belê em dibêjin kî gelê însanê dinyayê heqê we hemû tiştî heye Allah Teala kaînat daye ber xizmeta me. Ji vê kaînatê bê Allah Teala çi daye me em ê îstîfadê jê bibînin. Lê di usûla ku Allah Teala xwediyê kaînatê Allah bê çilo destûr da xwarina te Vexwarina te, cilê te, tîcareta te, zewaca te, qanûna te, herbê te, eskeriya te, eğîtîma te, her tiştê te divê ku li gorî Îslamê bê. Xwediyê Allah te, xwediyê kaînatê Allah Teala ye. Em vê dibêjin, em dibê tu xwediyê malê yanî xwediyê kaînatê Allah bê xeber neka û tu bi ser û dilê xwe di vê kaînatê de tev negere, hereketa neka. Weke tu di malê de Bê zina xwedî malê hereket neke. Em vê dibêjin em bê layîqlik û demokrasî, komûnîst û sosyalîst dijî Allah Teala ye. Allah Teala tune hesêb dike, bêxeber dike, wî ji dewrê derdixe. Ev halê hazir dewletê dinyayê hemû vî tiştî dikin. Em îhtîrazê li vêya dikin. Me negotiye nexwe û nevexwe û tîcaretê neke û nezewce û İslam vê nabêje. İslamê ji xwe gotiye tîcaret bike, bê tîcaret çerxa dinyayê nagerê. Tu mecbûrî tîcaretê bikê. Tu mecbûrî bizewcê, tu mecbûrî xwarinê bixwê, tu mecbûrî cilan xwe kê. Lê belê va xwarin û va cila û vê zewacê, vê berdanê, vê perwerde û mektebê, vê filan tîcareta xwe, ceza hiqûqiya xwe, her tiştê xwe li gorî xwediyê malê bike. Xwediyê malê yanî ku Allah Teala ye. Em vê dibêjin. Belê. Ya wê roj me sahet bû mesela yayna zanko de mesela a jî wê de bûm tî jî wê de bû beriya gozor me wer me rayfa wî neket wê de bû mesela Partî serok bi rê serok apo danî bû ser wê de pirtika xwe wilo çik dikir bihla xwe çik dikir mesela te bi xwe gorê te got tiştekî ne baş e mesela min bo tiştekî mekruh e ku min wilo va hereketa bike yanî heqeten zî kêfa min gelekî ser hat wê derê te hereketeke gelekî bas kir. Belê. Wala Ya bi rastî yanî divê em çi bikin? Mesela niha te hatiye weşana min ne zindî yan ez ê werime weşana te çima weşana yekî. Mehvanê dema sêxê min ez îro mehvanê dema ez hatima mehvanê dema mesela îro mesela Ez nika min heqê te bikim, ez xeberekê bikim te tiştekî tez bi qasê te hereketeke pîs bikim, ez wê hereketê xwe dikim. Ez wê saygısızlıkê xwe dikim. Belê. Ew ya qismîsî me nabê zaten. Ya dua mesela Haydi. Ez îro ji birayê xwe Ezîz re bêjim. Mesela ya mesela çika HDP jî mes cana te qasê çika HDP jî dihat mesela heqeten jî ne ji va însana bana. Îro însanekî kurd ku bêje ez kurmancî me ez kurd Yanî nikarîbû serê xwe herdê Tirkî. Tu bi xwe zanê mesela. Wala dizanê ya em nabêjin ji binî feyda wê nîne lê em dibê zerar ji feydê bêhtir e. Îro na. Mesela ev dewlet bi navê İslamê, Seyda partiyên bi navê Teala İslamê. biterê be inşallah. Tamam. Bimêne kêf û Ev xweşiyê de diyanet. inşallah. Mesela ev diyanet. Tamam. Min got ana ev diyanet, diyanet kurumî, ev ilahiyat, ev İmam Hatip ma piçekî feyda wa ji İslamê re nîne. Erê piçekî heye. Tamam tiştek nê didin. Millet dielmênin mêjê rojiyê, wa jî çikiyê qumarê û hineka dûr dikê. Tamam tiştekî feyda wê heye. Lê belê ev diyanet, ev îlahiyat, ev tiştê di bin kontrola layiqliqê de her çiqa tiştekî îslamê bêje jî tam heqîqî feydê nadê îslamê, xizmetê ji îslamê re nake heta bêhtir zirarê dê îslamê. Îdî em dibê ev ya jî eynî wilo ye tamam belkî feydekê piçekî ji kurdîtiyê re, ji zimanê kurdî re belkî hebe lê belê zerara wê bêhtir e ji feyda wê. Em dixwazin vê bêjin. Wê çilo diyanet zerara wê ji İslamê re bêhtir e ji feyda wê? Lewra ev diyanet İslameke di bin kontrola layiqliqê de dibêje. İslamê hemîkî nabêje. Hinek İslamê musade dike, hinekî musade nake. Ê wadê ku İslam bi timametî newê gotin, feyda wê nîne, zerara wê heye û feyda wê tune ye. Êdî ev mesele jî wilo ye, ev mesela siyasî jî ew jî wilo ye. Ya te baş Seyda emrekî te ihtiyacekî te heye? Bimêne kêf û xweşiyê de Xwedê Teala biterê be inşallah. Estağfurullah, Xwedê ji te razî be. Na wala ser çavê min e. Rahmetê bavê te Ehlen sehlen. Xwedê Teala biterê be inşallah. Ê te ji ser çavan e. Na wala bawer ev İran ne dewleta İslamê ye. Bawer İran ne dewleta İslamê ye. Wala gelê temaşa telefona min sincirî telefon sincirî nema kêrtê. Divê ku ez bigirim.